Niha dema wê çendê hatiye ku em berev mijara xwe ya evro ve biçin. Evro em bêjin komeka gencên ciwan yên em bêjin Rojhilata Kurdistanê evro di mêvanên me ne. Rastî jî bi şêwazên xwe em bêjin terzên xwe yên dawetê û yên govendê dê programî gelekî ciwantir kin. Ew jî grûpa Ormiye Govend Ku grûpeka geleka ciwan e û bi cilûbergên ciwan, kincên ciwan, staylekî ciwan yê kurdî. Ev ro mêvanê me ne, serokê grûpê Erselan Newrozî ye. Da em bang li kak Erselanî û hevalên di gel wî de em bang lê bikin. Kak Erselan kerem bikin. Xêr hatin. Êvar baş. Xêr bin ser çav. Xêr bin ser çav. Xêr bin ser çav. Kerem kin. Kerem kin, kerem kin. Da em hemî cihê xwe vekin. Yalla. Baş e. Car din hûn bi xêr hatin. Xêr bên ser çava. Xêr bên ser çava. Kak Erselan ev ca hevkarên me hewl bide mayek digel we heye. Ah baş em ê hewl bidin yek bi yek gelek bi lez navê we bizanin kak Erselan. Tu digel hevkarên xwe gelek bi xêr hatin. Wekê govend em bêjin grûpa govend Urmiye. Baş Urmiye govend em bêjin. Destpêkê da em we nas bikin ev grûpa we sala çendê hatiye damezrandin. Armanc çi bû Ji damezrandina vê grûpê û ev gencî ciwan bi te re we çawa hizir di wê çendê de kir ku grûpeke hosa ya kurdî li bajarê Ormeya Rojhilata Kurdistanê berhev bikin? Rêz û silav bo hemû bîner û bîserên hêja kak Serkewt. Koma Urmiye Govendê ku bi rêveberiya min hatiye çêkirin ev e 5 sal e Em damezriyayne li bajarê Urmiyê de. Ez pêştir dixwazim vê hindê bêjim govenda Kurdî ku em yanî bi kurmancî dijinê de govend, govend, dîlan, şahî, çepik ew ne ew navin ku bo govendê têne bikaranîn rexê sorana bijinê de helperke. Helperke. Erê li nav me de li bajarê Urmiyê de gelek kêmreng bibû û diçûne ber bi beynçûnê yanî li bîr diçûn. Gelek li van bezir bibûn û musîqa wan mabû, navê wan mabû belê bi hereket û bi şêwaza hereketê nemabû. Îca em gel biradera hatine ser vê hindê komekê govendê çêbikin. Pêştir nehêlin ew hunere beyn biçît. Li dûvayê vê ew hunerê belav bikin li nav hemû dinyayê û ya paşî wê em nîşa hemû xelkê Kurd bidin, hemû cahêla bi taybet zariya yanî polên fêrkariyê danên û nîşan bidin da ew hunere heta hetayê bimînît. Wekî hunerek nasnavî û hunerek hewiyetî Ma nabît. Îca duwatir em dê bara ew xebatên ku koma me kirî em dê. Zor baş kak Erselan. Ekîba we em bêjin grûpa we gelek ya ciwan e maşallah di nav çavê kamîreyê de diyar e ev cilûbergê we em dê ser vî staylî jî axivîn ka da em endamên we yek bi yek bi nas bikin. Zêdetir in endamên we bes ev ro ev e berhev bûyîne. Baş e heval eger em te nas bikin. Silav rêz ez Emîr Nobext ji bajarê Urmiyeyê yekê li endamê Urmiye Guwend im. Ser sera ser çava ev hevalê din jî. Silav rêz ez Mihemed Nobext yekê kes li grûpa hunerî ya Urmiye Guwend li bajarê Urmiyê li xizmeta we de. Ser sera Mihemedê Şirîn ka ev hevalê me. Xwedayê dilovan em in Sîna Yûsifê li şarê Urmiye. Urmiye. Ev e ekîpa grûpa Urmiye Govend. Ser çava, ser çava. Hûn hemî bi xêr hatin kak Erselan. Baş e. Kak Erselan careka dê em vegerîn. Hilbijartina van cilûbergan çawa bû we tensîq kirî? Yanî hûn ev cilûbergê hilbijart û bi taybetî jî ev rengî husayê ciwan. Walla zanî em wekî cilûbergê kurdî heger em bêjin yê me ciwantir in ya ne her deverekî cilûbergê taybetê xwe hene. Mesela em bêjin Diyarbekirê Cilûbergî taybetê xwe hene ku şera wan firehtir e û cilê qeyekî ber xwe dikin yanî çoxikekî ber xwe dikin. Devera Urmiyê jî ew cilûberge ne hene em bêjinê de modela nêçîrvanî. Yanî em bêjin ev e destûrê Kurdimê Urmiyê ne? Belê belê. Bi zor yan ew modele ye. Modela nêçîrvanî bêjinê de modele rengê wan jî her bi îtifaqa hevfikriya komê merakî ye û ew cure ye. Baş e. Ez lawikan dibînim qîzik çima di nav xwe de nîne? Kiçik çima di nav xwe de nîne? Yanî ev e bes taybet e bi lawikan. Zanî govenda kurdî bi esla xwe bi keç û kura ye. Durist e. Bes li layê me ez dibêjim me gelek mêj ve niye dest pê kiriye ew pênc salane de. Belê kic name de hene. Ema îca ser hinde sedema me nekayê tev xwe bînin. Belê govenda Kurdî bi esla xwe kurek û kiçek e ku hûn hemû baş dizanin. Belê na koma me de jî hene. Lê mixabin ser hinde sedema me nekariye em tev xwe Zor baş e. Hevkarê me ger digel me tevkar bin ez bêjim hûn jî tevkar in kak Erselan. Hûn bikaribin em bêjin hindek corên govendê bibînin, hindek corên dîlanan bibînin. Eger hevkarên me digel me hevkar bin baş e diyar e amade ye kerem kin. Hûn dikarin. Eger ez bizanim digel me kem bes ez nizanim. Baş baş. Baş e hûn govenda xwe girê den eger min zanî ez dê me dest pê. Baş e kerem kin. Kerem kin. Her bijîn, her bijîn, her bijîn kak Erselan. Maşallah kelecanek ciwan, heyecanek ciwan. Rastî jî ev cidan bizanibîn ev new'êt ku yên govendên dîlanê yek bi yek da em bizanibin çi dibêjine we. Herî liya ewilî heta exîrî. Serçav. Maşallah te arexeke baş kir. Xwedê İnsan gava ku govendê dike germ dibî. Erê wallah. Rastî jî bes we gelek ciwan kir, gelek qeşeng kir bi rastî jî. Govend, em bêjin terzên govendê bi rastî jî min ev nezanîn. Ev hemî taybet in bi Kurdên me yên Rojhilata Kurdistanê jî. Ne wisa? Baş e, yek bi yek da em va terza bizanibê. Ez pêştir ku em behsa wan govenda bikin kak Serkap. Me li Riza Urmiyê û devera Urmiyê yanî Urmiyê û ew gund û deverên Urmiyê Gundewarên Urmiyê. Erê gundewarên Urmiyê ew tişta ku heta vê demê me kariye em kom bikin çi bi nav çi bi şêwaza hereketan 87 cure govendên kurmancî me kom kirine. Û navê wan û hereketê wan û ez nabêjim em hemiya dizanin çunkî gelekên min pêştir jî got gelek govend hereketa wan bezir biye tenê navê wan maye. Geleka hereketa wan heye mesela navê wan nîne em nizanin ser çi navekî ye govende û mirov neşêt bêjîtin navekî boyî danêt. Çunkî her govend û her dîlana kurdî ser serbihatekî hatiye çêkirin û manayeka hey û peyameka yê gel de hey. Bêjît her govendek çîrokek e û her çîrokek dîrokek e bi xwe. Ev e bara govenda da heye nav govendgera. Îca pêştir ku ziman pêş bikevît yanî ziman bû beşer bête bikaranîn İnsana her gava bi hereket û govendan fikr û ramanê xwe îfade kirine. Rast e. Erê pêştir hemû dizanin insan wextê ku hate afirandin bi ziman bi kar nedîna. Helbet. Bi şêwaza hereketan daxwazên xwe digotin, fikrê xwe digotin. Miletê Kurd jî çûn xwedî dîrokek kevnar e, xwedî çandek kevnar e. Her gava li ber Bi şêwaza hereketan fikr û ramanê xwe îfade kirine, xwastinê xwe gotine û daxwazê xwe înane ziman bi şêwaza hereketan. Li paşê wê wextê ziman pêş kewt ber kilama dengbêjan. Bi kilama dengbêjan dîroka me Kurda ya nenivîskî heta roja me ya îro înane ku gehiştiye destê me. Îca em bêne ser ew govendên ku me kirî li Urmiyê de Me her wisa ku got 87 heta nehvê dene me govend hene. Pêştir li wane me çar govend hene ku yanî xelk bi giştî diket. Hemû bêjin gelek bi nav û deng. Gelek bi nav û deng in. Dewata du pê ya Milanê. Du pê. Erê ya Qilîşkanê. Şêxanê. Ya Qilîşkanê nayê Qilîşkanê ez nizanim navek dinê nîne erê. Erebanê ev esê govend. Yek jî yek govend Ekmelî. Ekmelî. Ekmelî ema em bizane se Ekmelî. Ekmelî govendeke li desta Şêxaniya. Em me de yanî mecmuay kom kiriye ku berê ve hetinê nehe. Li 15 daweta, 15 govenda bêjnî da Şêxanî. Şêxanî li Bakurê Kurdistanê tenê navê yek govendiye. Ku her dever cureyekî bi xwe dikin, mesela herêma Diyarbekirê, herêma Mûşê, herêma Amedê, Şêxanî. Her herêmê terzên we terzên cuda cuda. Belê terzê ferq ye ema navê yek govend ye. Li Kurdistana Başûr de jî Şêxanî heye me. Tu bi xwe niha de bihîstiye hetmen. Belê çend govend belkî em bêjin du sê dane curên govend hene ku bêjin de Şêxanî li. Zor baş e kak Selam. Em ê zêdetir li ser baxin da em mafê vana jî nexwe. Ji ber ku ev jî gel te mandî bûn. Da em bi lezgînî biçîne def wana jî. Ev hevalên din ka ji me re bêje çawa tu bi vî rûyê ciwan, bi van simbêlên ciwan te biryar da digel vê grûpê beşdar bibî, kê gote te beşdar be? Wellahî rastî ez bi xwe çend salek her herêmê me îş dikin. Aha. Şerê Silêmanî. Hinekî makî ji xwe nizîk bike. Belê. Ca Ez na şoyekî dawet bûm, şoyekî ya gundê me bû. Min lê ew grûpa Urmiye Guven dît. Paşê min ser pirsiyar kir kanî ew grûpe. Mebesta wan hedef wan çi ye? Paşan ku min zanî belê ana waqen mebesta wan hedef wan tiştekî kurdî ye bo ku kultur û ferhengî sax ken bimînin gelek keyfan pê hat. Û bi hendê min ger nefereka biraderê min bû nav grûpê de bû min gê axat û Zor baş e. Ev roj jî hûn tîmekin bi hev re. Zor baş e em çîne dev hevalê din jî. Silav rêz. Wellahî her insanek hej li hunerê dike. Rast e. Her kesek pêwîst e li nav jiyana xwe de hunerekî bike. Min jî zor xweşim hebû, elaqem hebû. Ev amûzam te amûzam e. Amûzam li pêş min nav grûpê de bû. Min jî zor elaqem hebû. Bi xwestina Axa Erselan. Yanî daxwaz ji te kir tu jî tevlî grûpê bibî. Aha. Belê. Aha. Zor baş e. Ev hevalê din jî dam gotinê wî jî wergire. Bi navê Xuda silav û rêz. Dizanî hunera kurdî ew helperekê me hunerekî gelek ciwan e. Yanî em dixwazin ew hunere dinya bibînît. Yanî ne tenha em belkî kişwerê ew kişwerê hemsayê hemû bibînin. Min bi xwe jî Zor elaqem pê hebû yanî zor xoşim be hunera kurdî hebû ew helpereke û dawetê kurdî. Ve daxwaziya Erselan ve rojekê min gel da xeber da ew jî gotî muşkil niye ve piştî yek sala tewa ku temrîn kir em geheşne guruhê ve Gelek hez govendê dike yan na? Erê erê. Tu bi tenê govendê ji ber xwe dikî yan na ji ber em bêjin dengê muzîkê dileyîzî yan na? Ez her wextê be razanê jî her pê muzîkê dirazim. Zor baş e, her hebê. Kak Erselan hûn hemî ji Rojhilatê Kurdistanê li yek bajar ne yan jî hemî Urmiyê ne? Hemû Urmiyê ne. Aha, baş e. Ev terzên ku te behs kirî yên Kurdistana Rojhilat e. Hûn heta niha çalakiyên we çi bûne? We di nava fîstevalan de beşdarî kiriye yan na? Kak Serkeft, me di destpêka xebata xwe de yanî yekem sal û çend mong nebû ku me koma xwe damezrandibû. Festîvalek li şarê Mehabatê de bi 15 komên Kurdî yanî kêbrêkeya govendên Kurdî bû. Festîvala govendên Kurdî Me lê de beşdarî kir bû yekîm desthilata me me karî em meqam û asta sêwimê bi dest bînin. Her wisa asta yekîm a ciwanterîn cilûberg ku cilûbergî me hingî her kerikek çoxikek bû şel û eşkirîya gelek ciwan hingî yanî me nekarî em bînin em cilûbergê xwe yê mêj bene. Me hingî yanî Meqama ciwanterîn cilûberga jî ne. Paşê wê sala li dîsa her festîvala Muhabatê de me meqama yekem bi dest tîna. Em gazî bûne paytexta welatê Îranê û lê wê gel îdareya Çand û hunera Tehranê me çend bername icra kirine Tehranê de ku ew jî çend kom hatin bû ku em baştirîn kom nawan de derketin dîsa. Em paşê wê gazî bûne bo festîvala seranseriya helperka Banê. Bane. Bane belê. Me lê de jî meqama başterîn çopîkêşî ne. Yani ez bûme başterîn çopîkêşê welatê Îranê ne. Îranê tewayê de ez başterîn ser çopîkêş derketim. Paşê wê kêm û kêm nexweşiya koronayê derket. Yani Festîvalên derveyî dewletî bexwetî nexweşiya koronayê hemû bûne bi online yanî bi online mecazî. Em teqrîben payîza ev sal çunkî ser xwatira koronayê me nekarî em xebata xwe derveyî ve pêş gel cemaetê bidomînin. Li festîvalekî de em beşdar bûn welatê Îspanyayê 20 grûh Li seranserê dinyayê beşdar bûbûn her bi şêwaza online ku me karî em asta yekê bi dest bînin û dîplomên iftixarê wergirin. Paşê wê sextin kî ku em li Festîvala Îspanyayê de asta yekem bi dest xistibû, em li rexê îdareya sazmana Kulê ferhengên folklor hatine vexwendin ku em di festîvalên dinê de jî beşdar bin. Û her bi şêweya çunkî nexweşê koronayê tewa nebûye û her ma ew festîval bi şêwazê online berguzar dibin gotine me em hez dikin hûn di festîvalê me de beşdar bin. Îca em care em di du festîvala de beşdar bûn yek li welatê Rûsiyê yek jî li Feransê Parîsê ku me karî em bi meqama yekî û duwemê li wan festîvala de bi dest bînin û rexê wan welatane li xwedê dewleta wan ve dîplomê iftixarê ve girin û bo me dawetname rê kirin heger kutayê bît nexweşiya koronayê em biçine li wê Zor baş e kak Erselan ez dawî pirsa xwe ji te bikim gelek bi kurtasî hûn hatine başûrê Kurdistanê welbere çi bikin li başûrê Kurdistanê û Welber nîne hûn biçin Bakurê Kurdistanê jî û berev Rojava jî biçin. Em bêjin her çar hêlên Kurdistanê vegirît. Walla kak Serkewt ev qeten li bername me de dîbîtin. Evvel Başûrê Kurdistanê ku xelkê Kurdistana hemû Kurdistana rengîn gel hunera me, gel çanda me nasîna bibît. Bibînît û bizanît li bajarê Urmiyê ew hunere heye û ew hunere mandî bît yanî bimînît. Ew bo min bi xwe zor girîng e ku ez bikarim li mêjiyê cemaetê de xelkê Kurd de karekî bikim ku ew guwendene bimîne, ew hunere bimînît be bi taybet hetmen em dê hemû deverên Kurdistanê ser dinyayê bikin û Nîşan bidin ev hunera. İnşallah serkeftî bi kak Erselan. Careka dî hûn bi xêr hatin. Xêr bibin ser çava. Gencên ciwan we karî bi rastî jî ev ro em bijin tabloyekî ciwan nîşa bînerên me bidin û kevalekî gelekî ciwan bû wêne û dîmenekî gelekî ciwan bû parastina em bêjin vî kultûrî van cil û bergan van stayl û terzên Govenda bi rastî jî gelek girîng bû ji bo me. Em cara dî spas we dikeyn. Xêr bê ser çava. Her ji Urmiyê heta digehe paytexta Herêma Kurdistanê Hewlêrê. Gelek spas ji bo Em jî spasiya we dikin bo vê bernameyê, bo zehmetên ku we kêşayî. Em hêvîdar in ku em bikarin pêngavekî bo çanda kurdî rakin û xizmetkarê wê bin. İnşallah. Zor spas, gelek spas car di bo we.